HDP ile ittifak kuranların Ji aliyê desthilatiya Tirkiye ve ji bo girtina Partiya Demokratîk ye gelan HDP her roj daxuyanîn tên dayîn. Parlamentoya Tirkiye 27 berfembarê dest bi bêhvedanê kiribû û piştî mehekê jî cardin dest bi kar kir. Di roja yekemîn da jî serokê MHP Devlet Bahçeli daxwaza girtina HDP kir. Li gorî desthilatiyê HDP wek rêxistineka terorîst tê pênasekirin û ji bo wî jî daxwazên girtinê tê kirin. Rayedarên HDP vê yekê bi tundî rexne dikin. Onurlu bir barışa giden yolu önünü hep birlikte açmak. Di gruba HDP'da hevseroka HDP Pervin Buldan ev tewanbarkirin bi tundî rexne kir. Li gorî serokê Komeleya Mafê Mirovan Öztürk Türkdoğan ev daxuyaniyên desthilatiyê binpêkirina hukukê ye. MHP'nin MHP pir dixwaze HDP bêgirtin û di her platformê de jî daxwaza girtina HDP dike. Ya rastî ana desthilatdariya Tirkiye AKP û MHP di her warî de xetim ye û nikarin ku pirsgirêkên Tirkiye çareser bikin. Heke Tirkiye dixwaze pêş keve berî her tiştî pêwîst e ku pirsgirêka Kurd çareser bike. Lê li meclisê xwediyê gotina çareserkirina kêşeya Kurd jî her HDP ye. Parlamenterên HDP jî demavê yekê dinirxînin van daxuyaniyên desthilatiyê wek dijayetiya Kurdan nîşan didin. Li gorî parlamentera serokê AKP Recep Tayyip Erdoğan û serokê MHP Devlet Bahçeli hukuka Tirkiye binpê dikin. HDP'ye yönelik olarak bir baskılama, bir kıskaç hareket. Di her warî de dixwazin ku HDP têxin nava tengasyan. Armanca desthilatê ew e ku HDP bêdeng bikin. Ana bi hezaran mirov hatine girtin. Hevserokên me parlamenterên me xistine girtîxaneyê. Serşaredariyên me jî qayûm hatine wezîfedar kirin. Lê bi van tundiyan dîsa jî nikarin ku partiya me bêdeng bikin. Parti girtin nigak çend jara heta niga heft heşt parti me girtin. Vana girtin. Partiya HDP ji bo demokrasiya gelê Kurd, ji bo demokrasiya gelê Türk, ji bo xewatwanê vê gelî programa wê heye, xewata wê heye. Eva programa me xewata me çê dibe, wî çaxî gel ji bo me heşyar dibe. Şera navbera desthilatî û opozisyona Tirkiye piranî li ser HDP dimeşe. Armanca ittifaka komarî ew e ku HDP ji ittifaka millet dûr bixîne. Li ber vî jî HDP her warî da gilî dikin. Di vî warî da lê opozisyon jî têra xwe HDP naparêze. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.